Eûzü billahi semî'il alîm mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi rabbil alemîn. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirîn ve sahabetihi ecmaîn. Guhdarê têja xweştivî bînerêt zêde zêde ezîz. Bernamê me bernamê hewe bernamê hêlîna zêrîn ya taybet e ev xwedankirin û çêkirin û avakirina xêzaneka qeşeng ku em dibêjinê dezgehê xêzanî ku meztirîn û girîngtirîn û muhimtirîn dezgeh e ê îctîmaî ye ser riyê erdî. Me fer zanê em evro ke tewerê me bi nîvî bitin nîvek ji wan a an destpêka ewilî parça ewilî serhindê bitin ku berî hevjîniyê şerîetî îslamê kiriye şerîet bo me ku jin û mêr ê ku di bibînin ev e yek tewerê divê parça divê ev e bitin kanê ev pişkinîn û fehsê têne kirinê şilayê nûjdarî ve kanê çend guncayî ne digel îslamê û şerîetê dînî an şerîetê me ke îslam e. Gelî Bisurmanêt ezîz, gelî xwişk û birayêt xweşdivî, Ya xuya ye îslametî dînek e, dînekê qeşeng e, yê şamilê kamil e, bi kêr hemî wexta û hemî zemana û hemî dema têtin. Lewma hedîsa dihatiye Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin ya gotiye me ya gotiye cihêla ya gotiye zelamî meselen eger jinek kete dilê êk ji we de viya bi xwe bixwaztin bila bibînitin. Berî hevjîniyê gel bi kar bînitin an pêk bînitin bila nê sektevê jinka henê dîtina çava. Yanî jin û mêr her du ne bes zelam tenê wey nema jinik jî zelamê bibînitin berî zewacê. Boçî ji ber gelek egera şiwana em dê biga vê hedîsa bêjîn û di nav de dê behsî egera kîn. Ebû Hureyre Xwedê Teala jê razî bitin ku Îmamê Muslim rehmeta Xwedê lê bitin bêjit Ebû Hureyre gotî Caa rajulun ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ew qale feten. Gotê zelamek yan cihêlek. Rawî kete şikê kanê ev zelamê henê ke mirovekê dan emir bî yan jî cihêlekê gencê xurt bî. Hate nik Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme feqale înnî tezewwectu imra'eten. Ya Resûlê Xwedê gotî min hevjîniya pêkînay gel jinkekî. Min hevjîniya pêkînay gel jinkekî. Feqale sallallahu aleyhi ve sellem hel nezerte îleyha. Baş e ev jinka hene ewa te dîtî û te zewac digel bi kar înay û pêk înay te bi çavê xwe dîtiye an ne? Hel nezerte îleyha fe inne fî eynîl ensarî şey'en. Qale qed nezertu îleyha. Yanî Pêxemberê Xwedê gotî, Hindikê jinkêt ensariyan e bi çavê te wan bi çekê hîr in. Dîrnîna sibehî piştî tu tînî û te nedît bitin berî hingê newekê neviyanê û sermayê di navbeyna te û jinka de de çê bitin lewma gotê here sehkê. Berê xwedana te berî pêkînana hevjîniyê pitir dê meweddetê û mehebetê peyda kitin pitir dê peywendiyê te û elaqatê te di gelêk xweş bin. Evî zelamê got ya Resûlê Xwedê min ew jinka dîtî û şinîka min hevjîniya pêk înayî digel vê jinka henê. Heta di hedîsekê de Pêxember aleyhî selatû selam hatiye ku Îmam Îbnû Mace û Şêx Elbanî sehîh dikitin bêjitin eger xwestina jinkekê kete dilê êkî şewe de çinî ne eger bi xwe sehketê yanî berê xudan ya heram e nazar ya heram e bes eger bo berê xudanê bit ew berê xudana inyeta mirovî zewac bitin Sekiye jinkekê kiçkekê bi xwe ev jinkahanê an ev kiçahanê ne şîkirî bitin an jî bîjin bitin û inyeta te ya xêrê bitin hingî te heqê hey sekiyê. Di sekekî re eyb nebitin leşê jinkê pitirî aliman ser hindê muttefiq in ku jinkê heqê hey destê dixwe em bibînin kefê destê dixwe. An heta cihê bazinka jî meselen em bêjin bê cilik bitin yanî rîstik kirî bitin û tu nefsî ga bide wecihê jinkê jik wecihê jinkê jik heta hinde ulema dibêjin eger pirçê jinkê jik hindek zelam sekitê yan jî pê jinkê jik em bêjin cihê gorê û wê ve zelam bibînitin Çi îşkal tê de nîne eger niyeta wî teban jin înan bitin. Ema niyeta wî ew bitin hema bi xwe sakitê û haşe newekê nezarê sakitê hingî heram e bo vî zelamî. Çikî wekî Pêxemberê aleyhî selatû weselam bi şiklekî am gotiye Îmam Elî gotiye bi surman e. El ula lek. Wal uxra aleyk ew kema qale aleyhi salatu weselam. Yanî cara yekê tu heke nazarê bikî nazara heram em bêjîn. Mesela mirovek ji mal derket an ji camê derket an yê sîkê çitin hema bi xafletî ve çavê jinkekê ket hingî gotî bila çavê xwe jê wergêritin. Cara ewilî Xwedê Teala mirovî nagiritin bes hema te vît lazim e tu berê xwe an çavê xwe jê wergêrî. Ema eger cara duê te sekirî hingê ew dê bi guneh bo însanî ê te hesab kirinî. Û ya xuya ye ku berê xwe dana jinkê nazara heram sehmeke tîreke yê jehrkirî ye ji nav çavê şeytanî an jikî jehrkî ye ji şeytanî hatiye havêtinê û bi dilê bisurmanî dikevitin. Lewma bit mirovê bisurmanê hişyar bitin. Vê çenda hinê nekitin ew ê bit egerê a heramî an jik dîrkeftina ji heqiyê an jik xirabiyê. Heta li dîwanekê sohbet hate kirinê zelamekê dan emir. Taban eva hinê berî em bêjin berî vê gavê Gelek cara hema babek hebî an jikê mezinê eşîrekê hebî an muxtarek hebî hema de keyfa xwe jinka diteşî û û jinka bû zelama îneten bê ku wan dîtba. Baba hinê taban neweke zulmê ye û heram e ser wî wî kirî lewma naçê bitin bê razîbûna jin û mêra eva hinê hebitin eve êk ya duyê berî zewacê jik êk û du bibînin. Yanî gelek îşkal û mişkileyê çêbûn pêxemet hindê ku êkiya xas tî û nedîtiye û piştîngêl binperiyê an wextiya bîk yesekê ne ew jinkê ewa wî dîtî paşînkê mişkila çêbî û ê di lê ketîn û çêdibin kuştin çêbitin sera van sohbetê hindê. Lewma li dîwanekê sohbeta de kirinî zelamekê dan emir gotî min jinka xwe nedît heta di bin periyê ve yanî heta bîk. Min xwest bes min nedît, edetê di berê tosa bîn. Welew muxalifê şerîetî ne. Îna gotî wextê min dîtî ev jinka hinê hindî hind ya reş bî, gotî min şidî qêjiyeka we sara hêla got min gotî wey bavo Xwedê eve çi bacanka bacan reş ke we bû min înay. Heta yekî gotî vê gavê hîn çawa nin got vê gavê halê me gelekî xweş e, her jinka min e got bes min nedîtibî. Felen jik yanî gelek cara wextê mirov Jinkê nebînitin, dîdnîne mişkile bû mirûyî jê çêbin. An jinik zelamî nebînitin. Lewma Pêxemberî aleyhî selatû weselam got berê xwe dana te bo jinkê, berê xwe dana jinkê bo zelamî berî zewacê pitir dê meweddetê û mehebetê û viyanê û eşq û evîniyê li wan zêde kitin piştî zewacê. Ya dîtir hevalê te ezîz misilmanê te hêja mirov mirov sekite exlaqê jinkê û jinik sekite exlaqê zelamî. Yanî dê bînî cara hey tu dê ke jin bi teke sekite zelamekî an cihêlekî hindî tu bêjê taze ye, çav kesk e, pirç xelek e an pirç zer e, bejna wî dirêj e û bi eksê jinik geleka taze ye bes dê bînî ser ve wekî çi tiştî ye wekî em bêjinê kakilka bahîvê an jî gîzê ye ser ve ser ve taze dilê mirovî çi tê bes nav de hemî çawa ne hemî ya rezî ye, kirmî ye ya xirab e, kêrnehatî ye. Lewma bîra me neçitin ku nîşanek ji nîşanên nîfaqê eve ye. Allah Teala dibêjitin ve îzâ ra'eytehum tu'cibuke ecsamuhum ve in yeqûlû tesma' li qewlihim keennehum xuşubun musennede yahsebûne kulle seyhatin aleyhim humul aduwwu fehzerhum qatelehumullahu enna yu'fekûn. Yanî munafiq dihosanin wextê tu bibînî şaş û perrê wan a û bergîzê tu wana meselen haşê wan ew bergîza dikinê û jilikê taze dikinê. Wekê tu bibînî tu rêkekê re rê ve çitin dê bêjî ev ev zelamê henê pizar zelaman e. An ev jinka henê pizar jinkan e. Bes daxilê nefsa wana gele tu rezîl in. Exlaqsiz in haşê bisurman e. Exlaqê wan ê kirêt e. Ed bê serûber in, bê îhtîram in, bê rehm in. Lewma ya gotê me seke daxiliya jinkê an seke daxiliya zelamê de Ku mexsed pê exlaq û adabê wê ye, mexsed pê dîn û exlaqê zelamî ye. He. Yanî cara hey meselen hindek ca ya çê bûy wisa êkî hey bi xwe jinkeka geleka taze înay bes şêrbetin dehî va ev jinka henêlik nemaye. Nemaye jina wî haşe. Ya bi eksê lewma ehem jî wekî pêxemberê Xwedê gotî silavê Xwedê Teala ser bin, Fezfer bi zatî dîn terîbet yedak. Ya Xudan dîn û exlaq mirov bi xwe hilbijêritin. Ew dê serê mirovî ji gelek arêşa û musîbeta û nexweşiya rehet kitin. Xala duê em behs bikin eve ye ku fehsa nûjdarî yanî vê gavê fehseka heye li menteqê me. Ku berî jin û mêr şîp ê ku dibikin diçine fehsê tibbî kanê ev jinka henê û ev zelamê henê xwînê wan dikevine yek an ne, kanê sibehî eyalê wan dê eyal peyda bit an ne, sibehî eyalê wan dê êşewî bit an ne, xwîna wan dê dirêz bit an ne. Eva henê teban şer'en heram nîne ev fehsê henê û di nefsê gavê jî de heram nîne mirov vê jinkê bi xwe bînetin eger xwîna mirovî nekete êk. Heram nîne şer'en. Bes em dibêjin baştir e mirov fehm kitin ji ber gelek hedîsên Pêxemberî eleyhî selatû weselam ji wan e gotiye me Firre minel mecdûmî fîrareke minel esedî yanî wesa ji êş û elema bireve ka çawa tu ji şêrî direvî. Madem tu bizanî meselen erdekî êşeka hey û ev ji êşa henê ji sibehî dîr nîne wextê te ev jinka henê bixwîna xwîna we nekefte yek hemî gava tu bi xesta vebî xwînê bedilkî û eyalê te mişeweh bitin welew hemî tiştê destê Xwedê de pitiriya care hûsa ye em bêjîn wekî nûjdarî an top we dibêjitin ya baştir tu vê jinka henê neynî bixwe ji hindê birevî. Heta Pêxemberê aleyhî selatû weselam ya gotî bila çi em bêjîn heştirêt yê êşewî nekine di nav heştirêt sax û saxlem de. Meqsed bê mirovê peyd bitin, mirov dîrî êş û bela bitin şemiyê çêtir e û di hedîseka dî de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjitin la darara we la dirar yanî ne zerarê li xwe bike ne li xeyrê xwe bike. Lewma doktoreke hê dibêjinê Wecîh Zeynul Abidîn di rîsala xwe de bi navê El Îslam El Îslam El Terbiye El Cinsiye dibêjitin ev hedîsa Pêxemberî aleyhî selatû weselam la darara we la dirar ew asas e asasê têgihiştinê ye ku naçêbitin jin û mêr an jin zerarê li zelamê xwe bigitin û zelam zerarê li jinka xwe bigitin. Çi tiştî van nexweşiyê tenê? Yanî eger êşa ê jinkeka êşewî bitin ya nexweş bitin û zelamê saxlem bitin ya bi eksê hingê naçe bitin eve zerarê û ziyanê bigehîne xwe. Lewma geleka fer em bêjîn ev fehsê tenê wekî fehsê em bêjin DA an DS û ey wan têne kirinê û diyar bitin ka nebe çawa nin çawa nînin. Nebe êşê ê diz û xeyrî wan dê peyda bitin ka ne ev jinka hene an ev zelam hene dîrî van êşayê an ne. Ev fehse gelek baş in. Fehsa ji wê baştir ev ye berî jin û mêr hevjîniyê pêk bînin, biçine nik seydayekî, melayekî kitêbeka şer'î ya mezbît bixwînin ka dê çawa eyb nebitin çi te nivîna jinka xwe an ev jinke dê çawa îhtirama zelamê xwe giritin an dê çawa eyalê xwe dan kitin an dê bi çi rêk dilê zelamê xwe kiritin, dizitin ev hinek geleka muhim e an dê çawa serê xwe şûn eyb nebitin ser şiştina cenabetî dê çi tişte ser jin û mêra heram çi tiştê dirist e çi tiştê mekruh e ev e geleka baş e berî hevjîniyê pêk bînin evan tişta hemiya vekolînê ser bikin û bixwînin dewa pitir dînê wan e û îmana wan e û em bi jimara wan bextewer bitin. Ji Rabbê Alemî dixwazîn ku me hemiya ji êş û elem û nexweşiya parêztin, exlaqê îslamî bi rizqê me û deybavê me û sax û miriyê me a bibitin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.